Başlıyoruz. La Amedê di mazûvaniya şaredariya bajarên mezin û parêzgeriya Amedê da li rêya agir ya çiyayê volkanîk Qerejdağê geşta li şikeftên volkanîk û çalakiya ajotina piskilêtan hat li darxistin. Demek berê ji bo ku herêma Qerejdağê weke jeopark were ragihandin ji aliyê Wezareta Navxweya Tirkiye ve serî li saziya UNESCO hatibû xistin. û ev çalakiya ajotina piskilêtan jî di çarçoveya serlêdana UNESCO de ji bo danasîna Qerejdağ û hawirdora wî weke çalakiyek hevbeş ji aliyê saziyên bajarên Amed, Mêrdîn û Rihayê bi rêve çû. Mezopotamya markası. Me ji bo weke markeyeke dibin markeya Mezopotamya di çarçobeya sêgoşeya zêrîn a Mezopotamyayê de ji bo ku herêma Qerejdağê bibe jeopark me serî li UNESCO da Yaptık UNESCO'ya. Ji Amed û bajarên dewrûberên Amedê nêzîkî 500 werdişvanên piskilêtan ji gundê Ovabax yê bi ser navçeya Çinara Amedê ve heta lûtkeya çiyayê Qerejdağê piskilêt ajotin û li şikeftên volkanîk geşt kirin. Sevdet Bakî jî yek ji werdişvana piskilêtê ye û ew ji dêrika çiyayê Mazî ji bo çalakiyê hatiye Qerejdağê. Em ji derka çiyayê Mazî tê ajotina piskilêtê azadiya pîrekayê, pîrekê derka çiyayê Mazî azadiya wan e. Em giş pîrekin. Me pîrekê derê ki em elmî piskilêtê me giş top kirin em hatin vira me gobir ew jî vê ortamê bivînin piskilêtê bajon ji xwe meşê bikin, xeraca da bivînin em herî maxarê bigerin me gobira ûra bivînin. Em kêfxweşin. Heke herêma Qerejdağê weke jeopark ji aliyê UNESCO ve were qebûl kirin, geştiyariya herêma li Qerejdağê yê zêdetir bibe. Hewla saziyên fermî jî ji bo vî yekê ye. Em jî dew heft spor jî ji riha da bi ereba hatine ve derê Ovabax gundê Ovabaxê. Ve derê heya ve derê me piskilêt ajotin. Meqseda me çi ye? Va dera law patlama bölgesi ye. Va jî seva ku UNESCO'da dünya mirası olarak kabul bibe diye em jî hatin vê proje destek dikin. Bo avra bira turist her nuwarin bira hoş bir yatırım çey bibe tuzanı. Hoş ve ji me re rind çevre me mesela vê derê alana çê bibe fayda me jî tê hebe awan jî tê hebe. Me ji bo ajotina bisikletê Mariya Qerejdağê bi kar anî gelek bi coş û xweş bû. Em dixwazin ev herêm bikeve lîsteya UNESCO de ji bo danasîna vê herêmê giring e. Lewra ev herêm xwedî erdnîgareyeke hêja ye. Topraklara sahip. Ez 3 salê me bisikletê dajom. Bence etkinlik ama pir xweş e. Jin, mêr ferq nakene. Çok xweş. Bisiklet zaten özgürlük e. Li gor jeologan çiyayê volkanîk Qerejdağ 10 milyon sal beriya niha carek, milyonek û 900,000 sal beriya niha cara duyem û 5,000 sal beriya niha jî cara sêyem teqiya ye û ev çiyayê ku di navbera Amed, Mêrdîn û Rihayê da cih digire li dev û dorên xwe bûye sedema mîmarî û sosyolojiyek taybet. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Amed.